Slav evar baş, baş hevanno hevidarım herkes başe. Çevaku mesuz da bu saat 22 şeveye. İro 27 çileye. Ezu hevali qarroni raha. Emejwara derbari peşketinin nu. Yen hevditinin İmraliye. Hevditinin kulle Türkiye. Devam dikeme bahsavan müjara bikin. Denabera İmraliye u devleta Türkiye'de hevditineki heye. Ev demekiye devam dike kambinerin hatiyeki jan asti. Ve var daxyaniyekî ket ajansan ki ez vî mesela dengên baş heye vanno ez tim ditirsim ez vîya derxim û bi vî şeklî em bidomînin heval bila ji min re bêjin deng başê em bidomînin heval çi dibêjin mesela deng herdem welat malateya ve her hebî hûn jî bi xêr hatin herkes li vê derê amedê ez bar dikim hevalê me jî merex dikin Ömer Çelik berdevkî AKP'ye îro di derbarê hevdîtinên li İmralî de daxuyaniyek daye em ê şîrovê bikin ez pêşî hevalê xwe ronê roha bigirim xêratinekî lê bikim ka li cem wî çi agahî hene em ê bi qasî çil deqe pêncî deqe li gorî meselê em ê ji wara meselê şîrovê bikin. Ronî merheba bi xêr hatî. Merhaba, selam, serçava, slavalte û hevalên niha me dişopînin slavan dikim. Malateya ve her hebî gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te jî vê şevê. Me plan kirbû saet şeşa ve çêkin lê şeşa da hin tişt ne zelal bûn daxuyaniya Ömer Çelik berdevkê AKP hebû. Hin na tam ne zelal bû ama êdî daxuyaniya wî ket ajansan mesele fermî bû ji xwe meselekî nû ye ka AKP çima hewce dibîne daxuyaniyekî bi vî şeklî bide çima dibêje tu dixwazî Ronî ez daxuyaniya vî camîrî bixwînim başî em bikaribin ez naxwazim em şeva xwe li ser daxuyaniya wî li ser şîroveya wî em çêkin bi taybetî jî agahiyên li ber destê te ji bo me mihîm in hevalê me jî wî merex dikin yanî tiştê ku me ji rayedarên Dem Partiye girtiye çi ne ji xwe em ê hinekî rexne jî bikin yanî çima bi taybetî wextê dema bahsa naveroka hevdîtina tê kirin çima Avrupa û Amerika hedef têne girtin çima wekî alternatîv têne nîşandan çima weke yani ya proja min ya proja Amerika yani hevdîtinên ku 4 saatan devam kiriye tenê ev derketiye pêş yani rayedarên Dem Partî çima bi taybetî dijberiya Amerikayê gotinên dijberiya Amerikayê derdixin pêş halbikî em dizanin de hevdîtinên li İmraliyê de em niyeta Rêzdar Abdullah Öcalan jî baş dizanin em ji parastinê wî jî dizanin ku ew tim alîgirê hevdîtinan e alîgirê lehevkirinekî ye li Rojheta Navîn ew jî baş dizane ku li Rojavayê Kurdistanê girîngiya Amerîkayê bandora Amerîkayê li ser Rojavayê Kurdistanê ew jî dizane digel vê yekî rayedarên Dem Partî çima divê dema hesas ya Rojavayê Kurdistanê de bahsa Amerîkayê dikin em dikarin li ser vê yekê jî hin tiştan bibêjin yani çi îcab dike navên İsraîl navê Amerîkayê mesela mirov bilêv bike yani her tişt xilas bû yani êrişên dewleta Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê xilas bûne tişta ku dewleta Tirkiye biryarên dewleta Tirkiye li ser Başûrê Kurdistanê xilas bûne provokasyonên wan xilas bûne yani her tişt qediya dewleta Tirkiye baş e temiz e amade ye yani pirsgirêk tenê Amerîka û İsraîl e yani em van tiştana jî dikarin nîqaş bikin tabî ez fikrê te dizanim ama heval jî fikrê te merex dikin tu çi dibêjî li ser vê meselê Ronî pêşî tenek bax ve paşî ez ê daxuyaniya yani li ser vê meselê tuzanin ha Dem Partî anha carcarna dibem hinek tişta dibêjin şaş tê fehm kirin Dem Partî partiyaka Tirkiyeyê ye em xwe raka û erdê xen rûna xwe li erdê xen partiyaka Tirkiyeyê ye Dem Partî ne partiya berpirsyarê pirsgirêka Kurd e yani ne berpirsyar û heman demê jî ew laqiyat dibe çe yani ew naxa gotinek Kurdî min xwest havayê Kurdî bêjim havayê Kurdî bawer kim ez ê nika bibêjim ka çika çi bû lê belê welhasil yani ne erbabê vê
کسی که دبی چه کانم به پرسکریکی جی چه سر بکش برکه پارتیا که ترکیه اف پرسکریکا ریوبرین دعو دوزا کردستانی نه جوان جی یک برزو جلانه لورا دبی دوی دان یعنی ریوبرین دمی هنه کی بهاوی هاوی پرسکریکا ناف ترکیه لیدنره و لورا دبی جین هزی ناف دولتی امریکا اسرائیل یا اوی حال بکن یا کار ام حال بکن فلان فلان اف شاشه اف ریباز شاشه از دبیجم حوجه نابم روبوسا چی بکه و هلا دما تو دنابرا ایرو وقت دبیچه شانده تو دچار ایمرالی جنبریز اجلان حوجه تو دبیچه گوتن پر پاکو پاکش بگین مب آنجی نگین مب اما ای بگین منجی گرک به پیوان بگین مب ایرو نه چاوی کرداتنی سروی پیواجویی چاوی دولتی ناونه تویجی سروی پیواجویی ریبر دنابرا ترکی و ریبری گلی کرد برز و جلان دا گلو چید مشه چی پیام تی دربه والحاصل اوینه کی گرینگن یعنی تف تدون مجوهلی که ودمی ام داخیانیا عمر چلیک بخونین به دستوره اگر هوال جی آمده بن از پیشی لپیامین هوالا بنیرم اگر تشتک آورته تونه به جانان هواله ما شیار دکن اول ما تماشید کن ما شیار دکن به درباره مسئله تکنیک دنگ دا جانان نوچین دقیق بن نوچین هوال نو او هوالین کو جمرا پیام دنویسین ما تماشید کن نوچین دقیق داوی وقت درکتن به پیام خوش مرا ببیشن که هم بکار بن ویدره چون که هم دزندی دانه هم جی امکانی می که هم بکار بن نوچین دقیق داوی بشوپین تونه از وی داینم سر اکرانه بردف کی AKP Ömer Çelik لسر هفدیتنین دم پارتی و عبدالله Öcalan آخفی گوت پیواجوی ترافیکا سردان آنها قدیا یکو جورو شوم و تی چاوره کرن بانگا فسح کرنا رخصتنا تروریه اف گوتنا تروری او بکارتینه از به شروع بدم جبو حوالن علاقه در دمال ما تماشات کن بلا زمان وانجی گودار بکن yani مروف راستی ببیجه که او چوال مسئله دنیرن بردف کی AK Parti Ömer Çelik işev li navenda giştî ya AKP di konferansekî rojnamegeriyê de axivî dibêje ev ne pêvajoya danûstandinê ye ne bazarî ye. Ömer Çelik li ser hevdîtinê heyeta Dem Partiyê ya İmraliyê û bendewariyên wan ji vê pêvajoyê çi got bi tu şîwey ev ne pêvajoya bazarkirinê ye bi tu şîwey ne pêvajoya danûstandinê ye. Wekî Tirkiye di vê pêvajoyê de armanca me yani hedefa me ya yekem Türkiye'ye be teröre. Ya duyem jî astenkirin tunekirina rexistinên terörê ye. Ev pêvajoya trafîka serdana naha qediyaye ya ku ji vir û şûn ve tê çaverêkirin em li bendê ne banga di derbarê tasfiyekirina rexistina terörê de ye. Di vê trafîka serdanan de jî me fikrê xwe nêrîna xwe got şandeya ku hat serdana me jî bawekî eşkere vekirî çewal pêvajoyê dinêrin bi me re par vekirin. مجی هلوسته خواهی در درباره خوات دم بهری ده مجوان را باس کر مدانی سرماسی پیشتی اف ترافیکا سردانان قدیا حالا که هم گیشتنه دوی نها دمل دست بانگا هلوشاندنا رخصتنا تروری و دانینا چکان به من بریجی گوتو بو به تو شیوی اف نه پیواجویا بازار کرنه یه tamam ez de dominum piştî ev trafîka serdanan qediya xala ku em gihîştinê divê demil dest banga hilweşandina rexistina terorê û danîna çekan be. Min berî jî gotibû bi tu şîweyî ev ne pêvajoya bazarkirinê ye. Bi tu şîweyî ne pêvajoya danîn û yani dayîn û stendinê ye. Bi tu şîweyî ne ji wesfên bingehîn yên dewletê tawîzan dayîne. Yani em ji wesfên bingehîn ên dewletê tawîza nadin. Bazarî jî nakin, baweyekê vekirî birêz serokkomarê me, birêz Dewlet Bahçelî jî gotin armanca me Tirkiyeyeke bê teröre. Xebatên birêz Öcalan ên ser pêvajoyê dewam dikin. Ev kesekî din dibêje. Heyeta Dem Partî ya ku ji Pervîn Buldan û Sırrı Süreyya Önderê pêk dihatin 22 Mehî ji bo hevdîtina bi Abdullah Öcalan re çi bû grava İmraliyê. Tabii ev şîrove ye. Heyeta Dem Partî 23 Mehî daxuyaniyekê nivîskî belav kiribû gotibû
xebatên Berez Abdullah Öcalan ên li ser pêvajoyê devam dikin. Mesele ev backgroundta meseleye. Niha herî dawî jî rayedarekî ji Dem Partiyê navê xwe eşkere nekiribû. Hevalê ku Mehmed Aslan bû bawer dikim. Hevalê ku di derbarê agahiyên wî de nûçe amade kiribû ji navê wî beyan nekiribû. Ama gotibû ya proje min ya proje Tirkiye. Min jî li gorî xwe di vîdeoyekî de şîrovê kiribû. Niha ez meselê ji te re bêjim, ez şîrova te merex dikim Kerem Keronî. Çi agahî li ber destê te hene. Em pir dirêj nekin, em 40 deqe bi hevalan re herin, ez dibêjim 45 deqe bes e. Kerem. em demek dirêj çergiya pêvajoyê dest pê kiriye em jî dişopînin lêbelê em hinekî bi guman hinekî bi tirsî jî dişopînin mafê me ye ji ber ge zêde agahî dernakevin derve lewra mirov dewleta Tirk jî nas dike divê çel cem rom lîstik naqedin. Welhasil em hemî Kurd her çi qas bi guman û bi tirs bijî lê li hêlekê jî dawiyê gotina me jî hev e. Em dibêjin em bi Birêz Öcalan bi hişê wî bawerin. Ama herî dawiyê ev dibe çe ev gotin ama herî dawiyê em bêjî bawerin lêbelê ev pêvajoya hêdî eşkere dibe hêdî bi pêl eşkere dibe em dibînin em rast derdikevin. Yani gelê Kurd bi hişê Birêz Öcalan bawere Birêz Öcalan şansekî dide dewleta Tirk dibêje ev îş hatiye vê merhelê û gelê Kurd wê bi ser bikeve. Eger tu bixwaze were ez jî şansekî bidim te û em tev hev bêşer ev mînaka Gazayê lema dide. Yani çi ye çünkü ev Gaza jî şaş tê xwendin. Yani ez bawer dikim hewceyê mirov hawekî dijî bixwîne. Yani teror Hamasê êrişeke terorî bir ser sivîl qetil kir çi hat serê Gazayê me dît. Hewçeyê hinekî mirov ji wê derê de jî bixwîne. Ama li paş Hamasêkî hebû, li paş Hamasê jî dewleta Tirk û Îran û wanên dibê xaşoya Müslmanin û qetla İsraîlî helal e. Ha, lewra em hinekî Birêz Öcalan vê zelaj dewleta Tirk ra dibêje heyran ez amade me eger tu şansekî dijî me bixwaze weke şansê 2013 min da we ez amade me. û îro rewşa min e îro wekî wî digotiya qudreta min e îro ji aberê gelek zêdetir e. Ji ber ge li alanê li rojhilata navîn niha hemî dewletên xwedînirx ên demokrasiyê diparêzin li pişta şervanên Kurdin li piştan ew kesên min dişopînin li pişta wan in û ê herî xwedîhêz ew in. û rastiya wê jî ev e. Wata em Kurd vê nebînin yani ê herî xwedîhêz îro Rojavayê Kurdistanê her çi qas xeteriya dewleta Tirk êrişê wê li ser hebe jî pak û paqij û xwedîhêz ew in. Lewra agahiyê min girtin çi ne? Wata zwarê me agahiya belkî mirov wisa dest pê bike hîn baş e. Yani agahiyê min girtin bi xwe min bi şexsî ji rêveberên Dem Partiyê negirtiye. Lêbelê rojnamavanên ji wan girtiye ev agahî da min. Öcalan dibêje ez Selahattin Demirtaş hewceyê were cem e. Leyla Güvenê were cem e. Dibêje çi hevala me jin ew jî nadgirtî de ye hev seroka me Dem Partiyê. Ha, Külay Hatimoğulları. Na, a girtî. Figen Yüksekdağ. Figen Yüksekdağ. Ew jî were cem e. Ev hersê kesana jî bi wan ra jî ev nîqaşê îmraliyê li vê derê li vê giravê wê bimeşe. û heman demê jî min jî hevalê xwe ra gotinin ev heyet hatiye ya min wan ra gotiye û agahî şandiye ev tiştek ev hiqûqeke zemînî bêşer wexta dewleta Tirk bixwaze ew jî nebe Sûrî nebe Baxda nebe Xeza ez û her tiştî wexta têk heve dibe çe misoger bibe tiştekî misoger bike mesela min silah ez kanim deynim wexta ez bîyim mafê xwe bêşer silahê ez û şervanê xwe em kanin deynin xên jî vê tiştek nabe. Ronî ji bo ez bikarim binivîsîm te basa Leyla Güvenê kirine. Leyla Güven, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ. Erê. Yani agahiya min girtiye yani bi rojnamevanê yek bi rêveberên Dem Partiyê ra dibe çe weke dibe çe yani agahî daye ev hersê nav hatiye nîşan kirin. Yani ev hersê navanan ra jî
بتایبت برز جلان یعنی هم شاندیه جم و کسانا و بشینی جم آن شاندیه جم و همان دمیجی خواسته کاوی هی اف کسانا وره لگراوا ایمرالیه و دوی پیواجوی دا بوان جی بشیوره و آگایا بدوان جوان جی بستینه اما دولت هاوی دولت ترک دسپیکی مگویا هم تدی همی بگمانن یعنی گلو چدبه yani ev nahidi di tişteret keve holê newsayê niha em daxaniya Ömer Çelik ra jî dibîne çi dibîne ê ketiye tengî ê dixwaze dilê gelê xwe avêl berbir jî newasakî bike ew e li vê derê jî bi hawakî tabikî dixwaze navkurda da ji çê bike işte teslimiyet de çünkü gelek ji me em dibêjin gelek ji me diya veya teslimiyet de ê lê bilê em şêwazî wê nizanin çi ama şêwazê derkeve ortê na ne teslimiyet de heyran zaten مگوت یا داویه ایرو کرده کی برخوادان اگلی کرد شوپینه ناس کرده آن کد دابیه خویدان تدارجان به زانه تسلیمیت نینه و بهش اجلان باوره از ویجی بویجیم اف پیواجو نه پی کرد کردستانی گلو دنگی متی دنگی ته چو هات گوتنا خوا دوباره بکه tamam yani telefona که برا بین haber مدگره زوی telefona gerek بسکنینم لورا ازی پیرا تکلمی باوردکم هموسته از لورم گلو دنگتی دنگی ته باشه دیمنجی نها باش بود tamam pardon من ببارین تلفونات والحاصل دولتا ترک جیایرو ناو لگراوا ایمرالیه برز اجلان رادبورو دونه همان دمیجی لویدری اجلان وکا محطبه کی هر چار پرچه کردستانی محطبه گلی کرد دیتن و همان دمیجی اف پسکریکا نای رو سرتی پیواندن نه و پسکریکا با کردستانی تنیه پسکریکا بهاوا کی هر چار پرچه کردستانیه بهاوا کی دولتا ترک ام yani Kürt tamam ev tiştana vata devleta Türk bide u vat tiştana vata bu xaza aştiya ki bu xaza tiştek ki ev jî dibeçe kanı bide hani vata vana bide icabi ez bir şer jî bistin nak beşer bide Roni çünkü de Armanca devleta Türkiye'de ev li tamamı rojata navîn astengiyan derxe pêşiya hebûna Kurdan. Tamam. Projeyekî derdixe proje elbetek ne tenê ji bo Türkiye'ye ne tenê ji bo Bakurê Kurdistanê projeyekî wisa datîne pêşiya Tirkiye ku li tamamı rojata navîn dawdoza Kurdî çareser be û di Tirkiye qarşî Kurdan be êriş neke ew jî bi şiklekî çawa ye yani bank li dewleta Tirkiye dike projeye ku tê de amade kiriye qasî ku mefhem kir hem ji paraznameyên Öcalan em jê fehm dikin û hem jî rayedarê Dem Partî jî eşkere gotibû projeya tê de bank li Tirkiye dike ku hemî teoriyên xwe îdeolojiya xwe ya resmî ya di derbarê Kurdan de ji bîr bike betal bike hebûna Kurdan bixebin garantiyê bi destûra bingehîn bi rêya meclîsê rêvebiriyekî xweser bide Kurdan ku Kurd bikaribin ji aliyê çekdarî ve ji aliyê aborî ve ji aliyê îdara siyasî ve xwe bi xwe bi rêve bibin ne tenê li Bakurê dibêjim li her derê wê demê serê we jî rehet e serê me jî rehet e wê demê İzmîr, İstanbul, Ankara nabe Gaza wê demê edaleta ku di dilê Kurdan de heye edaleta ku di nava Kurdan de civaka Kurdan de heye bi sedan salane hûn weke dewlet teslimî vê edaletê bin yani teslim bidin mena xirabiye de negatif te nabêjim yani bê bawer bikin bi edaleta Kurdan bawer bin em we naxapînin em we tune nakin hûn jî bi hebûna me hûnê hebûna xwe bidomînin yani li ser înkara me hebûna xwe çê nekin ez dibêjim di vê derê de wê rojê mixwast yani Öcalan banga teslimbûnê li dewleta Tirkiye dike yani proje yani dev ji projeyê xwe berde were teslîmê edaleta civakî a Kurdan bibe
yani دوی من وسا شیرو وکر دوی معنی ده بنویت شکم جبرگ آگایم گرتی هینا کلیه آگایم گرتی آدن چیه همان دمی جلان پیام بهوا کی جوال خارجی شاندیه zaten havalên min gelê Kurd rojhilata navîn îro bi gelek hêzê din re dişuxile û baş dike. Bi gelek hêzê din re dişuxile Kurd ne bê alternatîfe êdî. Kurd ne Kurdê berê, Kurd ne bê alternatîfe. Em çawakirin emîn bin ku ji hevalê xwe çiyê re şandiye û ji wan re Ez wê nizanim. Ji hevalê xwe çiyê re şandiye neşandiye nizanim ama ji hevalê xwe bi şandeya HDP re veya gotiye têj derve re bibêje. Yani ev kesên me jê agahî girtiye dibêje wisa gotiye. Cilan gotiye heman demê tiştekî wisayî erzan nîne. Kurdî dîro nebe alternatîfen, Kurdî ro wanin bi hêzên dunyayê ê serekera hev mildanin hev dixebatê dikin. Dewleta Türk ez şans didim ê bixwaze wê vî şansî bikar bîne û dema ev jî gotiye. Dema ev îdî bi ser neket kesekî îdî li bende me bisekin biran nemîne. Wê dewam bikin ev karê xwe dikin ev dostê xwe re bi hevalê xwe re rojhilata navîn îro ev proje dimeşînin wê bimeşînin. Ha eger Tirkiye bixwaze eger ev agra nekeve hemêza wê yani nekeve nav Tirkiye ev agra nekeve nav Tirkiye ez amade mem şansekî didim Tirkiye ez dikanim vê agra bi hawakî avê lê bikim her du hêl bi hawakî paqij her du hêl jî dibe jê zerarê nebîne. Yani Kurd jî jê karê bibîne Türk jî jê karê bibîne. Yani wekî te gotiya bi adaleta min bawer bibe. Ez kanim vê derê hem bibim hakimê te hem bibim hakimê Kurda. Kurd bi min bawerin û ez jî dibêjim tu jî bi min bawer bibe ez tê jî nayêşînim. Tu jî ez zirarê nadim te jî. Ji ber ke zirar tê li ber derî ye pêl bi pêl ew kesên Kurd îro rojhilata navîn xwedî hêzin û bi hêzên mezin ê serekê cîhanê re dişuxilin û gotiye dema deng ji min nehat dema ev pêvajo jî bi ser neket heqê wan heye wê bişuxile û bire bi dewam bikin. Ronî Tirkiyeya dewleta Tirkiye her cara devê xwe vedike mesela Ömer Çelik jî bahsa Tirkiyeyekê bê terör dike. Yani Tirkiyeyekê bê terör Kurdistanekê bê terör. Tiştekî baş e. Yani kî gotiye xirab e. Kurd ji zû ve hazirin ji bo Kurdistanekê bê terör ji bo Tirkiyeyekê bê terör. Çawa şîrovetkî viya? Yani viyet tiştekî dibe çe yani îdî anka zimanê dewleta Tirkiye zihniyeta wê û heman demê jî dibe çe lîstikê wênan lîstikê dilîzan yani mirov vera nagiheye. Yani heyran me teyro çûye li dibe çe bin dronê xwe natin çûne li Araba xistiye dijîn em nahazanin dijîn qetil bûne. Êdin hinkîn içine welhasıl. Yani tu li Sirînê tu dihere li kê dixe tu dihere li gel dixe gel dîlanê digire jinên Kurd, zilamên Kurd, zarokê Kurd li wê derê ne li ber avê ne avê diparêze ya mirov avê biparêze çawa mirov dijmin were li avê xe. Ave. Velhasıl yani bana çike ama terör etimolojiya xwe aslında ji tirsê tê. Yani terör, tirs, gotina wê bingeha wê têkev dîroka wê yek e. Yani kesên tirsê didin derdorî. Dewleta Türk îro ew tirsê dide derdorî. Dewleta Türk hatîle destê wê bixwîne du rojnamavan yani herî dawî her rojnamavanê me Nazım û Cîhan. Yani de Arabakek sivîl da qamerê wan desta da lê xistin bi dronê. Îro li başûrê Kurdistanê her wisa. Lewra dewleta Türk ketiye tengî em vê jî dibîne watam emîro nan berdevkê AKP Ömer Çelik tiştê dibîne dibe çe ketiye dîfensê xwe de parêz hawakî na tiştekî wisa nîne em teslîmî Öcalan nebûne em teslîmî Kurdan nebûne em teslîmî İmraliyê nebûnen. Di vê derê de vê hinekî eşkere dike. Ha teslîm bûn tu Kurd jî kesî teslîm nagire. Kurd dibe çe bi edaleta Şahê Merdan bawer e. Bi edaleta Şahê Merdan bawer e. Kesekî yani kînê ji minatî najotiye bi tu gelan re. Gotina te cîdaye Ronî yani Kurd kesî teslîm nagirin yani çawa ku Tirk di serê xwe de çê dikin teslîm digirin wan piçûk dixin adetê wan e Kurd kesî teslîm nagirin Kurd
medeniyeta xwe pêşkêş dikin, urf û adetê xwe pêşkêş dikin, esaleta xwe pêşkêş dikin, jiyana bi hevra bi vî şeklî pêşkêş dikin. Niha wezîrê wanê karê derve Hakan Fidan çû Iraqê, serokê wanê Mîtê çû Sûriyê. Xuya ye megeke di civîna dawî de hin biryar girtin di derbarê Iraqê û Sûriyê de û 4-5 xal di derbarê Kurdan de ne. Wisa xuya ye ku amedekariya êrişekî topyê kum dikin. Wisa xuya ye bendewariyên ji îmraliyê nayne cî. Yani tiştê ku li bendê bûn ji îmraliyê nehatiye cî. Ji ber vê yekê ez dibêjim hin biryarên alternatîv girtine. Xwe hazir dikin, xwe amade dikin. Ji ber çêbûna yeketiya Netewîya Kurdan, hevdîtina Mazlûm Abdî ya Mesûd Barzanî re ji kêfa wan jê re nehatiye. Niha zextê li Iraqê dikin ku Partiya Karkerên Kurdistanê bixe lîsteya terorê. Îja li Sûriyê jî aynı wê zextê li Sûriyê dikin, li Colanê dikin. Çima tiştek ku ez tiştet pirsim, çima bixwe ketin devrê, çima bixwe heyet şandin îmraliyê, sedî sed emîn bûn ku daxuyanîn ku ji îmraliyê werin wê li gor dilê wan be, ketin rîskekî wisa jî. Çima bi MGK yani civîna ewlekariya herî bilind a Tirkiyeyê ye. Tayyip Erdogan serkêşî dike, yani saziyên herî bilind yên Tirkiye li hev dicivin biryaran digirin. Ev biryarê wan jî ji destûra bingehîn wê de tir e. Yani tînin cî sedî sed. İjar divra da qira Kurdan heye, êrişê ser Kurdan heye di biryarê wanê dawî de. Çi bû? Çima bendewariyê wan yên ji îmraliyê nehat jêronê? Aslında bahawakî xwestin di nav Kurda da jî dibe çe teşxalakê qirîşxomakê kaosekî çêkin. Yani zaten ji ewl de eger daxwaziyê wan jî îmraliyê bihata cî ev pêvajo ev dira atîşhetanî vê dirê nedahat. Ama lêbelê bi xwestin bahawakî di nav Kurda da jî gelo hinek enyên şer hemberî hev divekin. Ev jî heye ama ez vê jî bibêjim dewleta Türk dît hêzên Kurda û di serî da PKK hinek xetê xwe guhertin. Yani xetê xwe çawa guhertin êdî hinekî ev şerê netewiya Kurd, Kurdistanê ji bo Kurdistanê belkî hinek di pêle da hinek di gotina da kêm bûbû. Ama bi rojavayê Kurdistanê ra û bi demên vê dawiyê ra hinekî ev pêl zêde bû û him di Kurda da him di nav PKK da him di nav her derê da her kesî yani dibe çe ev hêl zêde bû da bangawaziyên rêvebirên PKK ê weke Besê Hozat, ê weke Cemîl Bayir bangawazî li Kurda kirin û demografiya Kurdistanê biparêzin, zimanê Kurd biparêzin, di malê xwe da welhasıl xettekeke netewperestî, xettekeke netew Kurdistan perestî a ruhê nodî ya PKK ruhê nodî dîsa bilind bû xeteriyakeke mezin derket holê ne di gotinê de di pratikê de ji rojhata navîn de di pratikê de jî çünkü êdî herî ax jî hat çîbû û Esad jî zaten belli bû li ber ketinê ye feqet dema Esad bikeve yê li holê ê herî hêzkirî amade kiriye ji bo rojekê wisa Kurd e. Yani hatta ew ihtimal hebû da ku Kurd dibe çe temaviya Sûriyê bigirin rêve bibe. Welhasıl Türkiye li hêlekê yani ev tirsê wê jî henin. Yani ev tirsê wê ne jebûn. Em dibêjin ya me kaçer bû na Türkiye vî heva jî dibe gelek tişt parastin jî. Yani gelek tişt parastin jî. Ama li vê derê Kurdê me em gelek tiştekî dîqat bigirin ji ber ku ev hevdîtina Mazlum Kobanî û Mesûd Barzanî semboleke gelek xurt bû. Çünkü berxwederekî emrî wî heftê heştê salî di çiyayên Kurdistanê di Zagros'a hemberî artêşa Sedam şer kiriye zaroktiya xwe de hetanî îro û bi hawakî tiştek destê xwe xistiye û hinekî dibe çe Rûsîpî û rêvebirekî Kurd e serokekî Kurd e û zarokekî berxwedana wan berxwedana wî û Öcalan û Birêz Öcalan û îro bûye heqas xwedî hêz Rojavayê Kurdistanê di here cem wî
بهاواکی کرد دیسا روحی کوبانی دیسا درکتولی ev hem devleta Türk pırtırsand yani hev ne evteni ev encama we bu ev hevditina her du serokên Kurd encam bu ama hem devleta Türk ev mugotiya ev gotinên dawiyê ev ruhekî netewî ê dawiyê derketiye olê rojata navîn ê Kurd devleta Türk pırtırsîne ama heman demê jî hinek klîk di nav me da henin jî yên dibêjin ya were bi Kurdara çî bibe ya da Amerîka İsraîl tên gav tên dezû yani helkme kemalist yani nigl Kurdistanê bejî lê serî li Ankarê mejî li Ankarê li İstanbulê yani dinan me da jî ez dixwazim gotinek veda wankî hinekî komîser hev bikim dibe di nav me da jî klîkê wisa bin hewceye em nehêl dîsa Kurd bi Kurda kevin pêşmerge û gerîla biranên hemberî hev ama çi dibe yani dema îro da wexta pêşmerge û gerîlayên Kurdistanên werin hemberî hev tê kevin xefika berpirsyarê vê kîbe gerek ew kes vê rojê here dibe çe sêdarê ev jî pir xeterî ye yani ev pir xeterî ye me mînakê wê dîtinin em te nakin senî başkan yaptırmayacağız me mînakê wê dîtinin lewra yani İro du hêzên Kurd hemberî hev çeka bikişînin hev werin hev senî başkan yaptırmayacağız. Kurdistan'ın nizamını çiçe kurdurtmayacağız ya. Lewra ev jî tiştekî girîng e hewceye em herkes divê de baldar bin lê dawiyê ez dixwazim vê gotinê bibêjim. Rêberê gelê Kurd bi rêz Öcalan her Kurd îro dixwaze ne jî îdeolojiya wî be dixwaze ne sempatiya wî jî re nîma mexta bê ez Kurdim bi hişê wî bawer e. Zane ev kes devleta Türkiye weke Erdoğan û Ömer Çelik û Haqafîdan nikarin vêra bilîse. Tê bîra te min got min berê jî gotibû yani Öcalan kesekî devleta Türk nika wî bixapîne. Ew li ser masê muheqeq wî devleta Türk bixapîne. Ji ber gafê ew davêjin hamlê ew dikin em bîr nabin. Devleta Türkiye bîro devleta Türk rêve dibe newqas xwedî hêze. newqas dibe çi kültürük wê xurt nîne a îro. Ronî ez li gotinê te hin tiştan zêde kim ez dibêjim tiştekî ilmî ye serkeftina herî mezin ew e ku merû bikaribe dijminê xwe bîne ser masê ji ber ku bi şer û pevçûnan tu hêz bi ser neketiye kîjan dewlet bê ku werin ser masê meselê xwe çareserkirine kîjan dewlet bi rêxistinên serhildêr re bê ku werin ser masê problemê xwe hal kirine xilas nabe ku di nêrî wise yek ji serkeftinên vê meselê ew e ku Rêzdar Öcalan karî dijminê xwe bîne dijminekî weke dewleta Tirkiyê ku sond xwaribû bi rêxistinê re nayê cem hev ecayîb ket emek da mücadele kir ku bi rêxistinê re tu jar neyê ser masê di vê berdelê de di vê rê de serokê xwe da kuştin Turgut Özal da kuştin gelek însanên da kuştin fermandarên eskerî da kuştin ê ku digot bi şer ev mesele hal nabe di salê nodî de çendik û çend fermandarê wan ên eskerî hatin kuştin ne? Belê. Yek ev serkeftinekî pir ciddî ye. A duyem çima dewleta Tirkiye di vê demê de ji pêvajoyê nerazî ye. AKP ji pêvajoyê nerazî ye. Ez du gotinan li gotinê te zêde kim yek rast e çawa ku te bes kir daxuyaniyên neteweperwerî ê rayedarên kecekî bû sedem ku dewleta Tirk aciz bibe. Di dawiyê de bank hitabê wan dike. Ev saleke ev gotinê wan henin. Yani keceke ev saleke vî warî da bangawaziyê wê xurt henin. Besê Hozat, Karasu jî û Karayılan jî, Cemîl Bayik jî hemiya bi hev ra ev daxuyanî pêşniyazên dewleta Tirkiye weke bêexlaqî teklîfeke bêexlaq pê nasêkirin ev yek. Vaya dîsa jî dewleta Tirkiye cesereta xwe neşikand got ez ê bidomînim. Beriya ketina Şamê bû. Rayedarên AKP çûn İmraliyê, çûn Berlingî wî pê re hevdîtin pêkanîn û wî jî got eger hûn axwas baş bin, hûn razî bin, ez amade me bangek bikim ku li hemberî we çekneyê bikaranîn, ez amade me PKK bidim feskirin, ne probleme ama bi şertê ku ev projeya min were qebûl kirin.
ya hakikaten jî projeyê wextê were qebûlkirin çima merov îsrar bike tehebûna çekan de. Ev yek beriya Şamê bû. Ji wextê ku dewleta Tirkiye dereng ma di tecîdê de îsrar kir heyet neşan İmraliyê Şam ket. Wextê ku Şam ket konjonktûra siyasî ya roja tenavîn bi temamî guherî. Amerika ket devrê ji xwe di devrê de bû. İsraîl di devrê de bû ketin nava hereketê lezgîn. Avrupa heyet li ser heyetan şan Rojavayê Kurdistanê statûya Rojavayê Kurdistanê hat nîqaş kirin. Dewleta Tirkiye di nava panîkê de êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kir bi Sömo Ösoy xwe û hêjî ev 49 rojin 5 rojin êrişê bendava tîşinê dike sivîlan dikuje bi dronan. Ez vîya çima dibêjim çima pêvajo bi ser neket. Çima li gorî dewleta Tirkiye neçû yek daxuyaniyên kecekî rast e beriya ketina Şamê bû pêvajo hate destpêkirin piştî ketina Şamê konjonktûr guherî yek jî naskirina statûya Rojavayê Kurdistanê niha da Rojavê de ye ya din jî çêbûna yeketiya netewî nava Kurdan de. Ev hemî dewleta Tirkiye ne li bendê bû. Ew wî hêvî dikir dewleta Tirkiye hêvî dikir ku bi lez û bez ala acele hema bi Rêzdar Öcalan tiştekî bidin gotin meselê safî kin û hê Rojavayê Kurdistanê tiştekî nebiye hê Şam neketiye. Ama pêk nehat. Aniha her tişt serûbin biye Rojavayê Kurdistanê aniha di dunyayê de xwedî îtîbarekî pir bilind e. Heyet li ser heyetan diçin Rojava û nas dikin û di demên pêşme de jî ev naskirin wê were îlankirin jî. Kerem Kerolî. Ez tiştekî din yani weke notekî wî jî bibêjim dibê çi ez ê bibêjim lê belê nikanim bibêjim yani sedî sed wisa ama agayam girtiye yani hema pirî wê wisa ye. Yani ev heyetên çûn Şamê ev heyetên çûn Şamê hemî berê herin Şamê Rojavayê Kurdistanê ra peyivînin. Yani çi heyeta nav netewî ayê Alman bigire ê her kesî bigire yên çûn Şamê berî herin Şamê li Kurda gudarî kirine xwesteka wan çi ye û hinekî bi têkiliya İsraîlê jî ketine têkiliyê Eştera bêjim Ronî ez gotina te dibirim bi şekir hevala me ya rojnameger ku li wê derê di nava meselê de ye xizinê nebî beriya du rojan vê sibê min weşan mîvan hemû bû wê bixwe li wê derê ye hemî heyetên ku way min qanit kir ama agaya min girtiye Rojavayê Kurdistanê xizinê nebî bixwe tevlî wan hevdîtina dibe bila sedî sed agahiya te rast e û ne problem e. Na yani ez vê jî dibêjim va kesana ne heyranê destê colanînin her destê xwe bidin colanî sedema pê de herin Şamê yekemîn vê peyamê didin Şamê em li pişta Kurdan sewa xatirî çavê Kurdan hatinin cem te bira tu zanibe em nehatinin boî destê xwe bidin tetenas bikin zaten Sûriye ji me re nepir meseleyê mesele gerek Kurd vê derê biparastin peyama wan ev e û ê li paş ve heyetana hemiya jî dewleta İsraîlê ez vê jî bibêjim. Yani û tabii ki va heyetana jî tabii ki hêza Kurd jî mane dewlet yani hêza Kurd e dibê çi nirxê hêza Kurd e nirxê jina Kurd e ya dibê çi li hemberî Daişê li ber xwe da Kobanê azad kir û Daeş têk bir welhasıl rojata navîn Daeş qedan Daeşa xwe li Ewropa xwe li dilê Ewropa diteqand û Allahu Ekber digot û ji serê jina jê dikir. Welhasıl hemî ev e ama yani agaya min heye bi taybet çergî ev colanî hat Şamê bi taybet ev dewletên nanetewî hinek dewletên nanetewî yani plan çêkirin zû her dewlet ê dostê me zû bira herin Şamê û vê peyama xwe zelal bike bibêje em li pişta tenin feqet şertê me ev atuva şertana Kurd gerek li vê derê bê xwedî parastin Kurd gerek bi federasyon gerek wisa diva şertana da tu gotina me tev bigere em ê îştira derya vekin hêlan finansî da ji hêla çekî da hêla her tiştî da tu teslîmî Tirkiye nebe Kurd wê ew jî federasyonek wê hebe wê çaxê em te qebûl dike ya na em te qebûl nake tu colanî berê ye. Di vê derê dixwazim vê notê jî bixem yani ji ber dibê çi ji bo ew jî têk bin qeydê yani ev fikra min e şexsî ye ez bawer dikim hîn jî ne derenga Kurd dereng dimînin yani roja Şam ket gerek Kurda sê textê xwe na diyar kirbana yek çi ê karê derve yani wezîra karê derve ez nabêjim wezîrê karê derve bala te bikişînim wezîra karê derve wezîr an wezîra karê dibê çi ê parastinê
yani artêşê û heman demê û karê hundir wezîrê karê hundir yani sên title gerek îro diyar bûba resmî bûba van hevdîtinên bi dewleta ra bi derara wek bi navê ser navê dîplomasî ne bi navên wezîr bimeşandana hîn jî ne derenge çünkü tu alternatîfekê jî derdixe yani îro alternatîf hinekî li holê nîne yani gerek wezîrê parastinê hebe wezîrê artêşî wezîrê parastinê gerek hebe wezareta parastinê gerek karê hundir hebe gerek karê derve hebe va hersiyana va rojana di milê dîplomasî da û heman demê di milê peyamê da wê gelek tiştê xurt bidin te yani îro İlham Ahmed wata diçe İngiltere wek wezîra karê derve gerek title gerek wezîra karê derve hebe ew meselê wanê navxwayî ye bi xwe tevlî nabim yani Rojavayê Kurdistanê ji xwe re pergalek ava kiriye li gorî xwe li gorî pergala wan ew dibe berpirsyara karê derve ya rêveberiya xweser xwe wisa pênasê dikin yani wekî wezîr pênasê nakin gotina wezîr tune li cem wan ez bawer dikim li Swîsrê jî gotina wezîr tune ye serokê departmanê heye tamam serokê departmana karê derve heye serokê departmana karê derve heye yani wezaret heye îjar konfederasyon sistema konfederasyonê ye îjar heft kes di konseya rêveber da cihê digirin ez bawer dikim rêveberiya xweser jî hinek bi vî şeklî diçe fakat ji ber ku hilbijartin çênebiye partî di meclîsê de cih nagirin anha tenê PYD helehezir heye hilbijartin çênebû dewleta Tirkiye destûr neda şaredarî jî xwe bi xwe rêve bibin werin hilbijartin îja eger hilbijartin çêbe ez dibêjim qey konseya rêvebir wê çêbe ji konseyê yek wê bibe berpirsyar ew tiştê tu dibêjî wê çêbin ama ev e detayên ez detay nabînim rewşek lezgîne rejim ket Sûriye ket em xala Sûriye kedin diketu alternatîf li hemberî Şamê tu jî alternatîf îro wê çarê tu kan Şamê ra bêj heyran zaten ev tiştî tê hene min hemî ev sistem zor ve çêkiriye heger em li hev bikin wisa dibe ana zaten sistema xwe bi rêve dibin her tiştê min heye yani tu alternatîfeke peyameke welhasıl ne mesele ye ama vê jî lêzê dikim kî gotiye ku di demên pêşme de Şam Sûriye tevlî hev nabe kî gotiye şerê navxwayî çê nabe kî gotiye civaka îroya Sûriye mantık û îdeolojiya heteşê qebûl dikin kî gotiye sibê dûsibê her tişt dikare sêr û bin be û belkî milletên Sûriye bi xwe bang li qesedê bikin bang li rêveberiya xweser bikin û bibêjin pergala li cem we pergalekê demokratîk e pergalek layîk modern e em dixwazin ev pergala we li temamê Sûriye were pêkanîn belkî hêzên derve Amerîka Ewropa jî İsraîl jî belkî vê yekê bixwazin ha ez ji İsraîlê vê gavê di gomanê da me çünkü İsraîl aniha hinek ji tevliheviyê hinekî fayde dibîne ya rastî axa xwe berfireh dike xweş e heteşe heye sibê dûsibê belkî durziyan bixena bi hereketê belkî gemenetewîndin bixena bi hereketê ji bo ewlekariya xwe ama di dawiya dawiyê de ew ê jî piştgirî bidin rêveberiya xweser belkî ne belkî mamosta wata tu wisa bibêje ez mecbûrî tin hember te derkevim mazlama ban dikin dibêjin heyran me destê xwe ya jitiyê dirêjî Kurda kiriye dewleta Türk bi êrişî xweser Türka Kurda bisekinîne em li pişta Kurdanin dibêje yani ma wê hîn dibê çe yek hebû hevalekî Twitter'de wisa kibû na bunlar yetmez gerek tu were îro li sînor li artêşa Türk hebû çaxa em feham bike tu rast dibêj yani dibêje dunyaka wisa jî nîne yani ma wê hîn çi bike yani dibêje Netanyahu dibêje Sar dibêje wezîrê wê karê derve dibêjin ji hêlên qedemên herî ji orda wexta ew vê bangaziyê ew bike ev me qebûl ama yani kesek jî tiştekî sewa te nake çavê min û tê reş nake muheqqeq gerek berjewendiya kî te da hebe û êteyî kî da hebe ev noktake heye em ji bîra dikin yani dîsa dikîşa notê da bû çawa nayê bîra min ama ez vê nota rêber bi rêz û cilan zanim dema agahî jê ra dihere dibêje yani li kobanên şer re Kurd li ber xwe dize û hêzên navnetewî jî Amerîka jî koalisyon jî piştgiriyê dide îdê hetanî demekê dihere şînda
وی گوتنه دبیجه یه عالی وکر هونی عالی بکن رونی وکی دقیقه داوی اکرم İmamoğlu anha tweeteki veşandiye beriya dakikaki dibêje kurtuluş yok tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz ev ez veke banga serhildanê dibînim yani İmamoğlu Unza'nın namzete serokkomariyê bû di CHP'de şahsiyetekî mühim e. Gaziyaka que yemin yani. Gezi parka hebu ya Gezi. Bawer dikim wisa çünkü mirovên ku tevlî serhildana Geziyê bibûn hemî yek bi yek hatin girtin divan rojê dawî de îştên girtin. Îjanha Ekrem İmamoğlu dibêje bi tena serê xwe tu nikarî bifilitî. Rizgariya bi tena serê xwe li Tirkiyeyê tune ya em hemî bi hevra ya jî têkçûn. Yani dibe em mecbur bi hevra hereket bikin. Ev jî bangekî serhildanê ye yani dikeve çarçoveya suç. Yani ez bawer dikim çawa dibînî nizanim. Ez şîrovakê rada bikim ji ber boy min lezgîn ez vî şîrovê bikim. Mêzeke pirsgirêkan Tirkiyê ne pirsgirêka Kurd e. Mehmet Kürt Mehmet nobette ne işî wî ye. Pirsgirêka Tirkiyê demokrasiya Tirkiyê ne pirsgirêka min e. Yek adu diya pirsgirêka Kurd pirsgirêka ne tewekî ne pirsgirêka demokrasiya Tirkiyê ye. û binere di vê pêvajoya dawiyê da niha ava birêz Öcalan dimeşîne şansik dayî dewleta Tirkiyê binere pir qala demokrasî nabe. Ne pirsgirêka çünkü ev ne pirsgirêka gelê Kurd e. Gelê Kurd yekemîn îro dawa xwe vatandaşliyê nake. Dawa xwe netewiya xwe dike. Çünkü dema tu vatandaş be wî çaxî demokrasî ji te ra dibe çi îlac e. Ama îro pirsgirêka gelê Kurd pirsgirêka netewekî ye. û ne pirsgirêka Tirkiyê tenê ye. Pirsgirêka rojata navîn hemî ye û ew a Tirkî yek yek bi heve girêdayî ye. Ji ber gelê bin xetê li ser xetê keça min pisman bû dosman min li wê derê din. û li her wisa serhedê û bin hedê bin xeta serhedê û wê jî wel wisa. Lewra Ekrem İmamoğlu çi dibêje nabêje. Senî başkan yaptırmayacağız dubara kirdin biranê serê gelê Kurda. Li çapemeniya Kemalîsta binerin çawa êrişî dibin ser Öcalan. Çawa êrişê dibin ser Rojavayê Kurdistanê yê wan îro qaşo min wekî demokratin. Yani heta nihankî li gel me xuya dikirin niha ketim YouTubeê wan berî ez bi te re biçî bikim. Çawa dibêjî ban Erdogan û Bahçeli û dewleta Tirkî dibe ma hûn korin ma hûn nabînin li binya xettê Kurdistanek ava dibe dibe sibê tu nika Ankarayê biparêze. Yani Kurd bira bes hemaltî ji Tirkiye ra bike. Ekrem İmamoğlu insanekî baş ez wê jî bêjim ama başê Türk ne başê min e. Başê min de hefsê de ye. Başê min a di hefsedan zîndana da bi rêz Öcalan di hefsê de ye. Selahattin Demirtaş hefsê de yî. Yekî rabe ser xwe bire sava wan rabe. Ronî ez wextê dibêjim banga serhildanê dike Ekrem İmamoğlu ez behsa mesela Kurd nakim. Ekrem İmamoğlu jî di nav da rêveberên CHP jî ew hem li dijî vê pêvajoyê ne û sibê du sibê eştira bêjim min gava dijî bas kir weşanek çêkir. Sibê du sibê eger AKP hilweşe di encama pevçûnekî navxwayî li Tirkiyê ê ku berê xwe bidin Kurdan wê dîsa Kemalîst bin wê dîsa cumhuriyetçî bin ew ê ji AKP pir zêdetir hovtir ew ê êrişê Kurdan bikin. Ew ê vana ergenekoncî ne vana ew ê bikevin Rojavayê Kurdistanê jî son da wan heye. Îjar tiştek ku ez ana dibêjim ev îşaretê şerekî navxwayî ye tevliheviya li Tirkiye min baş fam kir belkî temaşevan tefam neke tu kan ji wan re veke min baş fam kir li Tirkiye Ekrem İmamoğlu zirnik tiştekî nade Kurdan ava ya çi ye şerê navxwayî ê nava Tirkiye henekî zêde dike mezin dike ev jî di wê navberê de Kurd dikarin hinekî li fayda xwe binêrin li Rojhilatê Kurdistanê li başûr yeketiya xwe çêkin ew bila hinekî meşgûl bin di nava xwe de tu rast dibêjî bila nava xwe de meşgûl bin ew nekarê temaşevan belkî fam neke ser Ekrem İmamoğlu qedeqiya kireye Ekrem İmamoğlu ew jî namzetekî wê rojekê dibe were li hemberî Erdogan têkeve hilbijartinê û bê hilbijartin lewra li ser wî qedexe heye ew jema weke demokrat Kemalîstekî demokrat xwe nîşan dide hinek Kurd jî hes dikin û ew jî gotinê baş ji derexê Kurda dibêje îjarê niha yani ya gerek têkev zîndanê û ihtimala têkev zîndanê û qedexe were ser nikane bi siyasetê bike ye. Lewra ew jî hawakî peyamên serhildanekî ban Tirkiye dike dibêne rabin ser xwe li hemberî Erdogan. Ama her wext çi cara Kurd û Erdogan kiwerin cem hev qala aşîtiyakê pêvajoyekê dibe hûn serî radikin. Welhasil ev ne pirsgirêka Kurd e.
او اردوغان هفدو دکوژن او باچلی هفدو دکوژن هفدو وچیرن هفدو کفندکن هفدو به کفندکن گوری نه پسکری کا کرده. پک باشه رونی و چه به حال وی پیواژوی ایمرالی هیت و بچن نچن و یعنی نه مثلا ادی دوی روشه ده رزدان اوجلان چی گوتیه جدر ورا چی گوتیه شو گوتنی ویتین زنه جنود و سسیان وروا کرد حقیقتا آشینانه کرد پر باش دزانن رزدار اوجلان چی گوتیه ده پارازنامه خود چی گوتیه ده پرتوکی خود ده رپورتاژی خود هفدیتنین هیئتا آشتی ایبری اینها یعنی تون ناکوکی تون ادنا برای آخافتنی بیده جنود و سسیا وروا جو محمد علی بیران را چی گوتیه اینی تشتیل ایمرالی ده بیجه ده دومینه جی یعنی نه ترکان ده خاپینه و نه جی تی خاپاندن و نه جی تشتکی برواجی خود بیجه سدی سب نای خاپاندن ها اما آنها ام دبینن جداخیانی اکرم İmamoğlu که تبلیغی چی ببله ترکیه بلکه او بخواجی وره گرتن çünkü آنها گلک اکتریس اکتور کسین ده گزیه ده تبلیغ گزی بونه همین ها یک به یک تینه گرتن که یک جوان وره بیجم لیستیکوانا نافدار ناویو Ayşe Barım آنها حد گرتن آها وی دقیق آویتن حبسه آنها مثلا آویتن حبسه ماموستا توی در فکر بلمن از بگو مشهوره مگویا وی چی به بیانی دیدی ام دبیجن یا تاکانه که این جنود حیشتادا حتی نیروژا ایرو بریزو جلان چی دبیجه دیاره بریزو جلان گلک تشت دبیجه بگومان اما ویجی دبیجه عربه ناکه پیشی هسپی yani evde notin İmraliye da ya. Dama mijarda be Kurdistan onu zanım çe. Yani lama carcana da qaren de be çava havali min. Hun mefam nakin havali min awi mefam kin de be. Havali çen sali mira çikin mi? Arabe nakave peşi hasbe. Keş sek Kurdistan'a ki serboxa yek perçel tu velati nadete. Ama tu şaranda jijboy tu bajara ki bigre tu kolan dikan mevzi gerek tu yedi jiye bigre. Lewra ev şana beri tu axir dest bede sevxade Pariz'e pera du derhne ki dibe çe veke federasyonu vana gafın u ez bibijim yani نزانم belki gelek ciğer geldi bu kadar mazkul lazım çakı dubare bakın bey daviya ra brez uçan payama xo başta ya vali xo dai geli kurşi ye ve ne bine u ve bregnine de vida de hayvani vida de maya vida perskeri kaya çi de beje yani çi de beje de beje devreşi abdirad diye helbest xo adı nefsine de beje ye ve helbesti vata fam nekirbe Öcalan çi dibêje yê ji Öcalanê fehm nekiribe di notê xwe de dibêje madem kî wan Efrîn ji westan bê Kurd dikin we reqa girtiye nokta wexta wê yani Öcalanê hîn ji Kurdara çi bibêje ji hevalê xwe re hîn çi bibêje Öcalanê ban Birêz Öcalanê ban gelê Kurd û hevalê xwe dike dibêje hûnê li ser pê çemên xaburî bajarekî cêzîdiyara çêke Helik wê başûrê Kurdistanê be helik wê Rojavayê Kurdistanê be ev ê bibe sembol ji vê zelaltir mesaj nîne peyam nîne Öcalanê niha dibêje zaten hevalê min baş dikin Ronî têbîra min binêrin yani ew hevalên ku van pêvajoya rexne dikin ez heqetin fam nakim xwe weke netewperest pê nasê dikin û êriş dikin dixwazin îtîbara Rezdal Öcalan bixînin ez heqetin wana fam nakim Niyeta wan zaten şüpheda me êku ji İmraliyê bang li hevalê xwe kir got hê şer tune bû hê Daîş tune bû li holê Şengal paşê jî got 50,000 şervan amade bikin li Rojavayê Kurdistanê wê demê di destê hevala kesek ji wî Kurdistanî zêdetir nîne ka hala bas bike wê demê heval şok bûn ya ez têbîra min heval goya 50,000 şervan vaya acaba di zindanê da îlaj danê vaya hişê xwe xwariye çiwa behsa 50,000 şervanê dike em ji ku bînin 50,000 şervanê pêşdîtin öngörü pêşdîtin aniha
350,000 insan şervan çekdar li Rojavayê Kurdistanê ne. Eger gotina wî nehata bacî ku nehata bûcî jî wextê ku Daeş êriş kir nehata bûcû Heval Cemal Murat Birêz Murat Qaraylan vê gelekî zelal dibêje me jî ewlê hinekî xwe giran kir pêra dubare dîsa dibe ev gotin ji me rahat me got em tedî kanêkin nabe mecbûrî em herin fermo Ka tu li wê derê bûyî ew pêvajoya ku Daeş êriş kir wextê tu çû wextê tu li wê derê wî Amerîka hatibû ya hê nehatibû? Kobanê tu dibêje. Yani niha Amerika nehatibû neheyram Amerika li holê nîn bûya wextê tu çûyî Amerîka tu nebû li wê derê? Neheyran Çawa bû çe ku sîlehê di destê şervanan de çe ku sîlehê kevin bûn? Heyran ana Kobanê lewran cana ji ber ku ez jî li wê derê min çavderî kirî dema xelkê canî ku cameran şer dikir min jî ji wan re çavderî dikir çepik li hev dixist lêbelê lema carcana mirov naxwaze pesnê Kobanê bide Kobanê rûnê ji axê sadir bû rûnê ji axê sedir bû rûnê ji axê hat avakirin yanî weke tu tufû erdê bike tu ji erdê mirovek hişin bê derfetekî werî zor û zehmet da jî îro dibe çe do salvegera wê bû salvegera wê ya kir ji dibe çe bajar paqij kir ji Daişê lewra na her tişt hetanî çi wextê hetanî dijmin ket bajêr û bajêr da qet hat girtin û hinek hevalan ez vî jî bibêjim ama navê vî hevalî dixwazim bidim ez hêvî dikim sax be û ew ji wan rojnabînê Ferhat Cûdî yê li hinda Siqulharê li enya roj hilat şer dikir berpirsyarê enya rojhilat bû gelek îro Kobanê ye gelek rolekî mezin têda lîst hevalekî me yî ji Amedê bû zazakî ser eşk bû ka wisa bibêjim zazakî me yî gelekî ser eşk bû pir yani hezar û nizanim çi xwe silav lê yani ew înada wî min dît yani li ser têlsizê jeragahî dihat heval Ferhat ji bo Xwedê birîndara li erdê mehê li dema hûn vedikşin tek jarjorekî wî hebû keleşek destê wî da bû hevalê dinin êr derdorê jî her kes ya jarjorek ya jarjor wî jî li ser telsê bersiv da got sakîn bin ne hevalê birîndar erdê dimîne û ne Daş em nayê li gavekî pêş da were û ne cenaze li erdê dimîne û ne mewziya ber tiştekî wisa nîne rehet bi hej bin kontrolê da ye ama halbûkî tiştek nebû kontrolê da bû lê belê ama weke bazekî her tişt bûn kontrolê welhasil na Amerîka dijmin yani ama ez wan dîmena ji bîr nakim binêre di nava wextê ku tenê li Kobanê tenê taxek mabû ez hala ew ê fermandarê wê taxiyek ji wan Ferhat Cûdî bû Halla erê Asiya Abdullah li wê derê bû ez bûm şahidê reportajekî Asiya Abdullah weke hevseroka peyê bû li wê derê wezîfa wî çi bû nizanim erka wî wê demê li wê derê digot em ana hal bendê ne ku çete werin serê me jêkin û hesin nîşan dida serê me li van hesin ev ne şerma me ye kuştina me ne şerma me ye mirina me ne şerma me ye bila dünya şerm bike em li vê derê li ber xwe didin tenê taxekî destê me de maye û çek û silehê me jî nihal ber qedandinê ye ama îmkana ku em birevin tune ne ji xwe rê tune tu birevî ji xwe rev jî em narevin jî bila dünya alem bibe şahidê mirina me serjêkirina me vê derê qet ne mesele ye û xwe hazir kiribûn jî ya Asiya Abdullah îja wextê min ew dîmenê Asiya Abdullah dîtin wê derê min got ev canik di dünyayê de kengê rastî me were ez ê destê wê maşkim îja rojekê em rastî hevatin tebî ewsa tabi ew nizane ez çi hîs dikim derheqê wê de ew ji xwe re normal tevdigeriye ama min bi heyraniyekî mezin lê nêrê ew dîmen ji bîra min naçin yek jî tiştekî ez pê serbilindim wextê ku Kobanî herema Kobanî herema Firatê ket zehmetiye ez pê hesiyam ji hin derdoran ku fermandar Şahîn
gerek were Rojavayê Kurdistanê. Mi derî tweeta xwe de nivîsan. Mi got eger Fermandar Şahîn were Rojava êdî bila pişta we rast be asla têkçûn tune ye. Ew bi serkeve. Fermandar Şahîn îro navê wî Mazlûm Kobanî ye. Şahin Cilo. Wê demê eger wezîfa wî wê demê derkez ji bo Rojavayê Kurdistanê. Mi got eger ew were Rojava bila tirsa we xilas be. Tamam. Sana vazife çawa deket. Pêşnîtinê me rast derketin. Ama tabii bijin pir fedakariyekê mezin hat kirin. Acayip fedakariyên mezin hatin kirin. Yani tew ew hin navên sembolîk û hûn dibîsin Arîn Mîrkan bi hezaran Arîn Mîrkan hebûn. Bi hezaran. Yani hin tişt dibin sembolîk lê tiştê ku şehîdên bênav hene bi hezaran. Kerem kerûn. Yani te gotiya te bîst Fermandar Şahin wî derbasî Kobanê bibe. Background wê ez bawerim gerek bê bîrata. Te dîsa li İmraliyê da agahî dehere te dî ji Kobanê wa bûye. Halbûkî Fermandar Şahin ne li Kobanê ye û ne li Rojavayê jî nizanî ku wel hasıl dibe derek dil Rojava be. Ama bi rêz Öcalan dibêje berpirsiyar ew gerek bê hesabî bide. Te peyam girt. Dibêje yani çawa Kobanî dijminkanî bû têkete hatiye vê merhelê çawa li berketinê ye. Ez hesabê wê dibê ji Fermandar Şahîn dixwazim. Bi rêz Öcalan li İmraliyê veya got lema peyam hat girtin. Allah. Tabii ki mesela wê ev bû. Yani Fermandar Şahîn mesela hatina wî Kobanê got ben bu ez ê vê hesabî ku Fermandar Şahîn bixwazim. Berpirsiyarê wê ev gerek ew vê hesabî bidim. Mesele ev bû. Yani berî ku were wezîfedar kirin yani tu dibêjî Fermandar Mazlûm Kobanî rast jalî wî ve hatiye erkdar kirin. Yani ev ez nabêjim notî wî nadibêje. Firçê davêjî di qeherê de heyetê de dibêje çawa yani Fermandar Şahîn dibêje berpirsiyar ew ez qebûl nakim dibê. Yani ê vî hesabî wê bidin min bi digelê Kurd dibê ev e. Di wê derê peyam tê girtin. Wek te gotî dî peyam xeber hat got Fermandar Şahîn ku derbasî Kobanê. Li pêşdîtinê binere öngörü em dibêjin bi Tirkiya lê binere. Em qala wî kesî dikin. İnsanên ku vê pêvajoyê rexne dikin ez ji wan rêca dikim hinek xwedî wîjdan bin. Hinek wefadar bin. İnsanê ku zirnik tê de welatparêzî, însan parêzî hebe dibê fehm bikin. Vê rewşê fehm bikin. Ez hemberî te min mamoste. İnsanekî di hepsê da di hundirê hepsê de jî di tecrîtê da tu însanekî nikare wî bibîne bi îmkanên herî qit ê vê dunyayê de belkî televîzyon temaşe dike anha qasî ku em bilhezin ama yekalî temaşe dike. Di nava ew qasa îmkanên qit de radibe bi çar gotinên xwe derva birêva dibe û serkeftina pêk tîne û hûn hîn jî radibin ew qasa ew dikin heqaret lê dikin. Li derva jî hûn tiştekî nakin. Li derva jî hûn nikarin malbata xwe birêva bibin. Eyb e. Mirov hinek wîjdanlê dibe, hinekî wefadar dibe. Nexweş e. Heqaret tişte herî hêsan e. Mesela gava din di bernameyê de ez hêrs bûm me heqaret rêveberên dewleta Tirkiye kir veya ji aciziya me pêk tê. Tişte herî hêsan e. Veya hest e. Merû hestiyarî tev digere. Tu mantık tev nagerî. Çima Ronî belkî tu neteweperwerî neteweperestî ama ez na. Çünkü min biryar da ye. Ez navê min nika biryar bide belkî ne ew bim. Te carkî gotibû ama ez nabêjim. Mesela ez ne neteweperestim. Çünkü di neteweperestiyê de hest heye, duygu heye. Tu bi hestê xwe hereket dikî ama ez dibêjim qey serkeftin ne di tevgera hestiyarî da ye. Serkeftin di mantık da ye. Mirov mantıqê xwe bixe dewrê baştir e ji hest. Îjar derfet bide min digotina bibêjim. Kerem ki abi. Yani vê dirê de min got vekî şerfan bibe te gotiya rexne dikin. Rexne bira bike herkes. Heqî wî rexne heye ama heqaret heqî wî nîne. Ha. Min xwest ev jî te dî min got nas tevte nabin dibe hat şaş hat fehm kirin. Rexne gumanî lo kis Kurdê bê guman
وەکە کوردێت بەسەر قەسێ بکە هەرش بۆی چیکە ما کێف دارە وسان نابە کورد گرێگر هەر کەس بگومان بێ ئەما ئەس باوەڕ دکم هەر کوردجی یعنی ئێ هەری برێز و جەڵان حەز نەکژی دەما تێوێ مژارێ دەبێژە حەیران ئەو کەس نەهاپە ئەو کەس لەسەر ماسێ کەسێک نکانە وێرا کابا باوێژە و زار باوێژە لەورا ها رەخناوی دبە هەبە دبە ترساوی هەبە حەیران ئەم بوونەن وەکە دبێ چە ئەم بوونەن وەکە گورێ پەسکوفیە چۆڵا ئەم کورد وسانن ئەم بترسەنی دی ئەم دبێژن چونکی ئێمە ئەم وەرهاتنە خاپاندن ئەم وەروا بوونە هاتنە کوشتن دبە ئەف دبە ئەما حەقارەت دیرۆ لە تڕێ وەبرین کورد نابە یê li ber xwedabej boî gelê Kurd û Kurdistanê jwan îro birêz li cilanê 25 sala di giravekê de li orta behrekê de ye dengê însana û çûka û civîna û nizam çi û çi jê mehrûm e çê heyran ji bo tu daxwaziyê xwe ne şexsî nîne heqî tu Kurdî lêbîne ez lê heqaretê bikinîne û heman tişt ji boî rêvebirên Kurdî jî guncav e yanî derbas darin yani ji boî birêz Mesûd Barzanî û her wiha û her wiha her wiha û Mazlûm Kobanî wê dina jî em heqî Kurdekî îro bibêje Kurd û Kurdistan gelê Kurd mafê gelê Kurd heqî bînîne êrişê bibin ser rêvebirên Kurd û dawiya dawiyê re jî nehew di Kurda da di vê rojhilata navîn da birêz Öcalan zêreke hişê wî zêreke yani nehew yani em bibêjin nav Kurda da yê kanibe îro wek wî pêvajoyê bixwîne di rojata navîn da tu kes nîne me niha mînakê wê da me mînakê wê çi da me mînakê wê Şengal da dedî te gotiye 6000 askerê leşkerê hazir bike zû herin Şengalê nizanim zû halbûkî li ortê Daeş maaş tiştek nîne hîn tiştek nîne hew qrîzîkê dibe çe buhara Ereba derketî wa pêl pêl li yek cihan şerê navxweyî derdikeve welhasil ev kes îro nayrexne tu vî kesî nikah heqeretê lê bike doza Kurd û Kurdistanê da adî jî dîsa jî em weke berxê berkerê serê xwe nika bide berkerî tirsê me şüphê me nahene heyran rast e niha meseleyên Tirkiye ber vê Kudrê ve diçe niha hikûmetê berê xwe daye sektora sînemayê ev organizatora sînemayê Ayşe Barım hat girtin ji ber ne ji ber geziyê bi sedema hewl daye hikûmetê hilweşîne gelek aktörên din hatin girtin lîstikvanên din jî hatin girtin yan jî di derbarê wan de dawê hatiye vekirin problem tam çiye nizanim hikûmet çima xwasa ketiye panîkê acaba hîs dike ku wê hereketekî nû dest pê bike gelo yani mamoste ez jî va di roja bi rastî li ser vê gelek difikirim yani Erdoğan'a herkî dixwaze wisa bike ve Erdoğan'a çima wisa dike çima wa dibe çima wa dibe welhasil rastî nizanim yani li Tirkiye tiştek ez vê jî bibêjim yani Tirkiye ev pirsgirêka Kurd bi hawakî zû çareser neke şerekî navxweyî mezin wê li nav Tirkiye derkeve we tiştekî dî jî bibêjim dibe min miştera jî gotibû ez bawer dikim belkî niha bîra te xem demekê min telefonî te kir berî te dî ev êrîş were ser Helebê berî hete şerab bi ser xwe min got mamoste li sînorên xeta Rojava li gundê Kurdistanê li wê derê li herêma Qeleş Dexê de bigire hetanî jê her gund dewlet davê ji ser da operasyonê çê dike bi operasyonek mezin xelkê bê çek dike li her gundî bi dehan çek tê girtin ha rojana operasyonek taybet tê meşandin tê bîne te welhasil li nav Tirkiye yani eger mesela Kurd çareser nebe dewlet jî zane şerekî navxweyî wê çêbe û ev şerê navxweyî çê bibe Kurd wê yek hêl wê xwedî hêz bin ji ber çima Rojavayê Kurdistanê êdî xwe daye pişt çima me got ev dewletê navnetewî xwe dane pişt ez nizanim nav Tirkiye tiştek doj dibe wê jî bibêjim hevalê Mihrîdates ser eşq gotina min kêm dîtiye dibêje serkeftin ne tenê bi hiş çê dibe yani ne tenê bi mantiq du lêngî wî hene bi hiş jî çê dibe bi hes jî çê dibe ango analîtîk û duygusal zeka
Raste duygusal zeka nizanim ki. Bira neş Kurdar abi tu dibêjî. Mamoste Bedran dibêjî vê carî bira neş Kurdar abi. Kurda pir bikaranî tu xêr jê nedî. Dilcem me her du zeka jî nemane. Nizanim. Yani em ne hew qas xurt jî em nika her da bi hev ra bimeşînî. Pirsgirêka me ew me dibi bargiranîn. Hadi. Tamam hevallo ez peyama wê jî dixunim. Ronî wekî din tu çi dibêjî di derbarê Kobanî de, di derbarê vê pêvajoyê de Yani ya rastî tiştek dixwazim tu şîrovê bikî ev hewldana Hakan Fidan û hewldana encama civîna megekê ku niha hewl didin şerekî taybet dest pê kirin li rojata navîn nikarin di reşayî de êrişên rojava bikin ama îro vê êvarê pir êriş çêbûne. Dika ez vê nivîsê rakim paşê di wê derê de jî dixwazim çend tişta bêjim rastî. Ez vê nûçê bixwînim tu hema dewam bike. Dewleta Tirkiye dagirker bi balafirên şer, balafirên bê mirov bi çekên giran vê êvarê gelek gundên girêdayê Xantûna Firatê û bendava Tişinê de ber bombeyan. Dewleta Tirk gundê Seramî de, Swêdiyê, Mişerfê, Heç Hesen, Taîs ên girêdayê Enîsayê bi top û çekên giran bombebaran kir. Gundê Sehariç li Rojavayê Bajêr bi balafiran da ber bombeyan. Balafirên şer yên dewleta Tirkiye derdora bendava Tişinê jî bombebaran kir. Gundên Tîna, Bîrheso, Xesîq, Sepet ên li başûrê Kobanê her wiha depoyekî genim ya li Sirînê jî bombe kir. Yani çi dixwaze ber bê ku derê ve tişe tu wî jî şîrovekî? Tamam. Ez tiştê dibînim ev e. Yani ev bi hawakî lezgîn niha dewleta Türk dîsa mîta wê hawakî jî rê dide xwe diyar jî dike çûye Şamê û nizam derûtê varojina wer derûtê ev jî vê diyar dike. Ev colanî dewletên navnetewî wê heman demê jî yê li herema rojhilata navînê weke İsraîl û Saûdî Erebistan û êdina jî wan bi hawakî kontrola Tirkiye dixwaze li wê derê kêm bike û colanî jî wê bi Kurdara hatiye li ber hevkirinê wê bi Kurdara li hev bike hatiye li ber hevkirinê ev tiştê Kurda dayî pêş wê qebûl bike dewleta Türk wê baş dibîne bi hawakî niha dewleta Türk li wê derê weke dibe çi wî dixwaze rehîn bigire yani ev nîşana wê ye ev Tûrê Hakan Fidan û berpirsyarî Mîtê Helebê diçe Şamê û li Hêrkê din diçe Bexdayê ev dibe çi ev telaşa ev wan ev aciziyeta wan nîşan dide. Belûye var rojana her tişt zûk diyar bibe. Yani rojên dawiyên dibe çi rojên dawiyê tê lîstin ev baş belû diyar dibe adin ez vê bibêjim yani wata Kurd îro çi li Sûriyê bixwaze çi bixwaze xêncî serxwebûnê yani Kurdistanek serbixwe çi bixwaze wê bigire mafê wî ye wê bigire. Yani ev mesele Türk ane Kurd bixwaze û Kurd jî zaten Kurd dixwaze û Colanî jî bide berke Colanî çetak dibe çi serkêşî çetakî bûna dewletê ketî desta. Yani Colanî 10,000 eskerî wê heye heta 12,000 eskerî wê heye. Kurd li wê derê em xelas 10,000 esker dikin. Car cana dibêjin ya bira teslîmî Şamê bibin. Vî eyb e. Ha, adin zaten belûye ev wisa dibe ama adin ez bawer dikim îro Kurd gerek pir hêzê bidin ser Colanî hem dibe çi yani bi raya giştî re ji vê parvekirin û heman demê jî bi rêyên dîplomatîk re ji vê çikin. Heta şeya yan nikane bi Tirkiye ji Sûriyê derxe hewqas roje Tirkiye êrişî ser bendava Tişrînê dike avê dihingê vekevira dihingê ve sivîla dikuje heta şe heta na daxiliya gidayê hey Tirkiye me em kin dewletekî ava bikin xêr e li wê derê dixe. Çetê xwe ji wê hêlê bikişîne heyran ez naxwazim di vê pêvajoya de nav Sûriyê de şer hebe. Ez bawer dikim heta şe gerek berê vê bibêjî û tiştî dibêjbî heta şe ji vê nerazî ye. Ev tiştê dimeşe niha dewleta Tirk jê nerazî ye. Lewra mît bi hawakî lezgîn diçe Şamê. Yani Simo ciyê wî di artêşa Sûriyê de nîne, pêşeroja Simo nîne. Dewleta Tirk ya wê herî heger wisa bimeşe ya wê herî li Sûriye ya wenda bike wê dewleta Tirk ew kesê xwe dewleta Tirk vegirê damî wê ew bin.
جبرگ افدن ین لهولی یوکن اسرائیل سعودی عربستان امریکا فرانسا وانا ترکیه کانال سرتلیا خدوش که yani دبی چه 5 قروشا دبی چند قروشا چند کفتنی نه دبی جنیا تشتکی وسانینه کسک سوریه هر رابرنا بس 3 قروشا 5 کفته 5 کفته نینه تشتکی وسانینه لما مگوت افز کسب سیاست نزانن دولت ترکیه ها بچیده ببرز اجلان را سیاست دمشینه اجلان وان بریا قضا لافدقه رونی درباره ده تبلیغیا د سکتورا سینمaya Türkiye'de hen agahî hen ez par vekim be hevalara belki hevaleme Rojavayê Kurdistanê her derê Kurdistanê hayvanj Bakurê Kurdistanê Tirkiyetine be niha sektora sînemayê ala Tirkiye ku axwasa rêzefîlman çêdikin bi qasî 2 milyar û nîv 3 milyar dolar bütçeyekî wan heye ev bütçe di sektora sînemayê de ye İjar canekekî heye Ayşe Barım ew lîstikvana birêva dibe weke menajere lîstikvana bela Jan lîstikvan li Kudrê dilîze ew organize dike hemî lîstikê ku ew amade dike fîlmê ku ew dide lîstin bi ser dikevin yani rejiyekî pir bilind temaşevan qezenç dikin û di dunyayê de jî diziyên ku ew dikişîne Bazar destê wê de izlede. Tu wisa dibîne? Bazar destê wê de ye. Îja ji ber ku çepkire televizyonên weke ATV, televizyonên nêzê AKP nikarin lîstikvana peyda bikin. Lîstikvanên ku tînin didin lîstin jî nayêne temaşe kirin. Sektora televizyonên AKP hêdî wenda dikin. Yani pere wenda dikin. Dizî û rêzefîlmên di derbarê Osmaniyan da çê dikin hemî zerar. Kîjan dizî rêzefîlm çê dikin, fîlm çê dikin, zerar dikin. Ne millet diçe sînemaya wan, ne millet televizyona wan temaşe dike. Îja çi dikin? Dest pê kirin ji vê jinkê lîstikvan xwestin. Dibe lîstikvanê xwe bide me ku em jî bikaribin jê fayde bibînin. Çünkü ew bütçeya ku di sektora sînemayê de heye em jî dixwazin para xwe jê bigirin. Jinik lîstikvanê xwe nade televizyonê wan, nade sektora wan. Îja jê qicix girtin. İja anîn suç xistin stûya jinikan avêtin hepsê mesela Gezî helbekî Gezî çend salê çêbûye 10 sale Gezî heye ne tiştî ku nizanim çend sal erê mesele ew pera bû ew perê li ortaya ew perê diçû ew dibe çi pere bû mesele bawer îjar mantıqa AKP MHP û televizyonê wan dest nade ku bikaribin rêzefîlmên ku bikaribe were temaşekirin amade bikin yani mantıqa wana sînemayê tune îja lîstikvan jî destê wan de nemane jinik jî lîstikvanê xwe nade wan ez bar dikim hemî mesele li ser wî ye îjar ev lîstikvan jî dawe hatine vekirin îja wana erê îjar xelat melat digirin hem li Tirkiye hem qada navnetewî de filan ya bar dikim li ser ewî pastaya ew ye pastaya dahata sînemayê li ser wî li hev nakin rast dibêjî baş e dibêjim em bi vî şeklî xatir ji hevala bixwazin ez ji were bêjim ez gelek spas dikim û qasî hezar kes hezarî derbas bû we vê şevê li me temaşe kir ji bo me serkeftinek ye çünkü saeta me ya weşanên ne îja ronî jî ez pir kêfa min ji sohbeta wî re tê çünkü ez wextê ku ew dibe hevkarê min di vê derê de em de bi hev re nîqaş dikin ez xwe pir rehet hîs dikim xweş e yani merov û çaxê jê pişrast e çünkü hem agahî wî rastin hem şîrovî wî xweşin û ez jî xwe rehet hîs dikim cemî îja ev bera me de ez pesnê te nadim ez pesnê ronî didim Camêrekî baş bû mir îja erê 13 sal çi bû ya mesela Gezî acaba yek ji min re dibe 13 sal erê gerek 13 sal be erê aynı wisa ye weke du emir derbas dibe her tişt pir zû diherike îja hevan kal bendê bin te ronî bernama me ya gotin ya te ye em ê vê pêşemê dîsa çêkin pir paş derbas bûne hemû heval tevlî bûn fikrê xwe gotin pir xweş bû ew bername bi rastî xweş bû hevalê ku belkî temaşe nekiribin heval me qerar daye me biryar daye
hafte rojeki ez bartkim roja peşemiyem çekin. Çünkü inim ez ne müsaidim. Roja peşemiye sene bitve roja peşemi kengemiş bir jikriye. Roja peşemiye. Emi bername ki taybet çekin be tevlibuna var. Yani herkesi kulme temaşedke dikare des pel link ekibi ke uvere tevlibe utişte dili xada beveşe. Ki herkes dikare vere tevlibe. Leceme em astengi de naxın peşya şiroveyan ahaftınan tene şerteki mehe şıkkaz dikari rahne bike ama hakaret neke. Tamam? Emi tişteki organize bikin. Mamosta dengê te nayê. Dengê te nayê. Dengimte. Tamam. Aniha hat. İja hûn jî xwe hazir kin şeva pêşemiyê navê bername jî gotin ya te ye. Yani jî gotin ya we ye. Tamam? Gotin ya te ye jî xweş e. Navekî din hebe hûn pêşniyaz ke hemû jî bixîne. û ez bar dikim hevalê me Cîhan Ölmez rojnamevanekî pir hêja ye. Ew ronî bilaşxera bernameyekî çêkin. Paşê em ê eşkere bikin. Paşê em ê ser biaxivin. Ez pir dixwazim ku ez nav da tunebim çünkü ew her du jî qafadengî ne. Sohbetê wan jî hev digire. Cîhan Ölmez pir zêde nebiye mîvan li vê derê. Belkî hûn zêde bi me re nas nakin ama rojnamevanekî jî hatiye. Ew ronî bikaribin bernameyekî çêkin süper dibe. Em bidêne heftê carê belkî em tiştekî eyar kin, em ê nav mav peyda kin. Saeta wan jî dibin nehê şevê baş e. Mesela ronî te dît nehê şevê bêdawî ye. Merû dikare sohbet ke saatekî dirêjtir jî çünkü millet müsait e vê şevê. Godar dikin yani. Xweş e yani vê saetê merû biçe hezar kesî zindî ne xirab e. Tiştek dibêjî ronî em xatir bixwazin jî. Na slav li te dikim li we dikim li malbata te dikim li dostê te li hevalê te kesê me gudarî dike dikim. Ez bawer dikim weke te dî herî gotina herî dawiyê çawa me gotiya bi rêz û jiran digot işte hûnek şêst kesên bi çekdar hazir bikin. Ferman tê digot te dî nuh digotiya digot tofan tê. Welhasıl ez dibêm qey Kurd gerek dîsa li Rojavayê Kurdistanê çünkü dema Heleb ket şehba û tirrifa te em gerek ji bîra nekin yani ew ciyê gelek rexnê ya ama îro ne wext e. îro ne wext e. Welhasıl ji bo şerrekî mezin gerek her wext Kurd xwe amade bike û di vê hilê de lêkolînê bike di milên leşkerî da, di milên mühendisî da, di milên ezmanî da, di milên şer da. Hemî tiştê xwe têxe wê nexe îro huner û gotinê û yani skala artêşekê dikim. Skala wê dikim. Çünkü rojekek di rojên dîrokî re em derbas dibin, demê dîrokî re em derbas dibin, kesê nikane bi xwe biparêze destê wî çek negire îro li roj yani Kurdê destê wî çek negire wê têk here. Roy Ahmed pirsekî kiriye ama ji me kiriye acaba? Ha ez vê carê tevlî dengê gel bibim ez ê şîr bêjim. Erê karî şîr jî bêjî ne mesele ama di nava xwesam meseleyên siyasî de tu karî bir şîr bibêjî ya nizanim ez garantî nedim. Digot yek hatibû digot ji wera sazkî lêxim yekî me jî hebû digot bavê me berê bû min sosarat te saz berde. Erê wala. Ya heval ji me re alîkariya aborî jî dişînin gelek spas dikim ji were. O xweş e. Mala we ava. Acaba nizanim Erkan Deniz îro şandiye bar dikim deqekî. Erê. Tamam ez danîm ser ekranê ji bo spas bikim süper stîkerê navê wî her hebî mamoste mala te ava hevalê Erkan. Wekî din çi digo heyetek Rûs xwe amade kiriye diçe Şamê hûn zanin Rûsya niha Esad dihewîne. Heyeta Rûsya çawa diçe Şamê ew ê pêra çawa nîqaş bike siper roja Şamê da ew ê bikaribe bibe xwedî gotin heqeten balkêş e. Yani Rûsya Lavrov jê hez nakim. Lavrov ji Kurda hez nake. Lavrov heta niha pir astengî derxiст pêşiya Kurdan me pir pêşniyaz kir weke Kurdan ama tu car projeyê Kurda qebûl nekir aniha jî hatiye hem bû sebebê bûyî mantiqa xwe ya înkar kirina Kurdan
bu sebebi helveşandına rejimi و ایرو جهاتی جاردن دچه شامه او چی پرانی قشکه او بیجه ماف ندن کردن حقیقتا باوریم به لاوروف تنه وزیر کاری ده و یه روسیه politika Rusya hemi Rusya politika Rusya Türkiye Rusya ma mustadveci bebejim yani ihtimal ki diji heye Rusya disal hela bahra spi خلكن علوي الويدري هناكي ساز بكن وطاو كفدراسيون يعني سوريا كالبنغاوي دا فدراسيون هبه هناكي درزي هناكي كرد هناكي علوي الويدري يعني والحاصل دبا سوريا الويدري تفكرك باواكي تشتكي تشيكا جالك سباس امي د برنامه سوي د باس بكن كا روسيا هي تا روسيا تمام خاطري و من سلاورس سلام